Kongreya Siyemîn ya Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê nêzîk dibe. Partiyên El Wehdê û El Partî ên bi dûrxistî bûn ji ENKS'ê vegeriyan encûmenê. Lê evan partiyên vegeriyayî biryar di derheqê sekreterê xwe de standin û Wehde bû du partî, yek di ENKS'ê de û yek dervey wê, her wiha El Partî. Partiya Yekîtiya Demokrat, Yekîtî, û Partiya El Partî hatin vegerandin tesbîta edûya wa bû ew teswiya wed'ê wa bû di hundirê Encûmen Îçtîmanî Kurdî piştî bawerî bi biryara Encûmen Îçtîmanî Kurdî anîn îltîzama xwe bi hundirê encûmenê û helwêsta encûmenê û nêrîna encûmenê wekû ku berê tê de bûn û biryar dan jî ku sekretera wa berê şaştî kiriye karekî kirêt kiriye ew icraeke bi heqê sekreterê xwe jî standin û nerazîbûna xwe jî ji vî karî da xwestin tedamina xwe bi hundirê encûmenê û îltîzama biryara Encûmenê Îçtîmanî Kurdî ya her du hizba. Serkirdeyên Partiya El Wehde ya dervî ENKS'ê dibînin, derbaskirina Partiya El Wehda Baskê Kamîran Hac Ebdo di nav encûmenê de ew plana partiyên sereke di ENKS'ê de ye, nemaze. PDKS. Teb'an ev tiştê ku bûyê bi nisbet me Partiya Wehdê ne mufacee bû. Em dibînin ku ev xeleka duyemîn e ji wê pîlana kirêt ya ku ENKS'ê ew dikar bêje hinek partiyê xwe dibînin sereke di ENKS'ê de pêk anîn. Bi alîkariya hinek ehzabên dî yê ku îro di bin baskê PDKS'ê de dijîn. Armanc jî jê ew bû bi rastî dorxistina me wek Partiya Wehdê ji ENKS'ê û ji vejîna siyasî di hundirê Sûrî de. Lê ew pîlana wana bi rastî têk çû û bi ser neket. Her heft partiyên ku ji nava ENKS'ê hatin dûrxistin, di dema dawiyê de xwe dan ser hev û nav li xwe dikin bi xeta siyemîn. Tevlî tev demberî wan partiyan xwe di nexşeya siyasî ya Sûriyê de bi xeta siyemîn daye nasîn. Nakokiyên di navbera partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê dike ku xebata van partiyan di warê rêxistinî de be û welatiyên Rojavayê Kurdistanê hizir bikin ku partiyên wan daxwazên wan yên netewî piştguh kirine. Aştîtîşê Rûdaw, Qamişlo.